ناوچەیە کەسکە بەغدای ناوچە و ناوەندە هەری سەرەکەیە لە عێراقی پشتی ساڵە 2023 ئەمریکیان دیوارێکی کۆنکریتی بلند لەگەڵ تێلان دۆرە vê navçeya kesik alandin. Hêzên dijî terora Iraqî, hêzên Swat, hêzên Artêşa Iraqî û polîsên federalî vê navçeyê diparêzin. Texên Kereh, Kerrada Meryem, Teşrî, Harisiye û Qadisiye dikevin nava vê navçeya kesika li Bexdayê. Rûbarê Dicle dikeve başûr û rojhilatê navçeya kesika li Bexda. Rûberê wê navçeya kesik ya Bexdayê ku meşhûr û binav û denge 10 kilometrên çarbûşeya. 3000 niştecêbûnê lê hene du hotelên mezinên pênstêrî jî li navçeya kesika li Bexdayê hene. Nêzî 5000 berpirs û belênderên biyanî û navxweyî li navçeya kesik dijîn. Koçka Serokkomariya Iraqê, Koçka Civata Wezîran, Parlamentoya Iraqê, Wezareta Berevaniyê, nûnerên diplomasiyên welatan li navçeya kesika Bexdayê hene. Li nava wan nûnerantiyan jî de balûzxana Amerîka heye, balûzxana Brîtanya jî heye. Saziya dijî terora Iraqê navenda wê ya sereke li navçeya kesk e. Her wiha fermandeyiya hêzên hevpeymanên nêvdewletîn dijî Daişê jî navenda wê ya serekê li wê derê ye. Her wiha Hezbullaya Iraqê jî navenda wê ya sereke li navçeya kesk e. Ew grûpên ku navçeya kesik dikin armanc bi katyûşa û hawinan bi taybetî jî balûzxana Amerîka evên berpirsatiya xwetaniha ragihandiye grûpa çekdariya Hezbollah ye, her wiha grûpa çekdariya Reb'ullah ye, grûpa çekdariya Ehlul Kehf e. Ev her sê grûpe di çarçûvê hejda şeعبî de ne, di wan grûpan têne naskirin yê ku nêzîkî Îranê ne. Sala 2009 ev navçeya kesik jalî Amerîkan ve radestî hikûmeta Iraqî hate kirin. Lêbelê li sala 2015 ve bi merc navçeya kesik hate vekirin li hemberî welatiyan. Sala 2018 jî bê merc navçeya kesik li hemberî hatin û çûna hem welatiyên sivîl hatiye vekirin. Ji xwe navçeya kesik 5 deriyên wên serekî hene, her deriyekî ji wan ji boî Çîneke taybet bi diplomasî, serbazî û çîn û tuêjên dinyên cudayên dewletê hatiye terxankirin.